Nebêje ez Kurdim ama ez Kurdî nizanim. Ev kêmasiyê te re. Kurdî baxwe, Kurdî binivîse, Kurdî bixwêne, Kurdî bifikre, Kurdî aşiq bibe. Ti ziman ji Kurdî kurmancî xweştir nîne. Ji xwe re bigire, ji xwe re bifikire. Belê dibêjin tu zimana neyara ji xwe re bikî kiras, sibê tu bimênî taz û pêxas.